Bismillahirrahmanirrahim. Pêkanîna sunnetên pêxember di zemanê fitnê de. Gelî Mislimanan û gelî xwişk û birayên ezîz. Pêxemberê Xuda di hedîsek xwe de ji bo elametên qiyametê wiha dibêje, Heta mirovên Misliman di avakirina mizgeftan û xemlandina wan de bi hev re hemberî û pêşbazî û musabeqê nekin, qiyamet ranabê. Yanî yek ji nîşanên nêzîkbûna qiyametê ew e wê misliman mizgeftan pir ava bikin, bi neqiş û niqûşên xweş wisa bixemlînin ku wê cemaetek bêjê mizgefta me ji ya we xweşiktir û delaltir e. Cemaeta dîtir jî wê bêjê mizgefta me ji ya we xweşiktir e. Û bi vî hawayî derheqê mizgeftan de wê bi hev re hemberî û musabeqe û pêşbazî bêne kirin. Ez bawer im hûn ê jî tesdîq bikin nuha em di wî zemanî de ne. Ha ew zeman zemanê ku êdî fitne û fesadî û xerabî û bêedebî pir dibin, li her cihî belav dibin. Ev e. Fitne û fesadî îro ji xwe di hundirê malên me de hene. Di kar û kesba me de hene. Di mabeyna misilmanan bi xwe de hene. Piçûk mezinan nas nakin û bi gotina wan nakin. Ewlad da û bav nas nakin û bi gotina wan nakin. Jin mêran nas nakin û bi gotina wan nakin. Nesla misliman, nesla ciwan dînê xwe, pêxemberê xwe qet nas nake. Helal û heramên dîn ji hev nas nake. Li pey moda û adetên xeyrê îslamê dimeşe. Hûn ê jî qebûl bikin, îro em temamen gihiştine wê esra fitne û fesadiyê. Lewra di çarşî û bazarên me de qiyafetê îslamî nemaye. Jin û keçên mislimanan nefsa wan û keyfa wan çawa bixwaze wisa cil û lîbasa li xwe dikin. Di çarşî û bazarên me de tîcareta îslamî nemaye. Kî karibe kê bixapênê? Riba û faîz serbest e. Qumar serbest e. Şerab serbest e. Zina serbest e. Dizî serbest e. Ruşwet serbest e. Di hemû daîre û muesesên resmî û şexsî de jin û mêr di nav hev de dijîn û bi hev re dixebitin. Emrê bi marûf û nehiya munker tune ye. Yanî kes nikare ji kesî re bêje ev tişt yan ev kar yan ev qiyafet heram e, ne dirust e, wisa nekin. Kesê ku bêje ew jî sûcdar e. Tu kes luqma tu kes li luqma helal nagire. Her kes dixwaze mal û serweta wî pir bibe. Ji heram dibe, ji helal dibe ferq nake. Televîzyon û înternet di malên me de bi cî bûne. Çiqas exlaq û tevgerên ne baş û bêedeb hene, nesla me ya ciwan temaşe dike û hîn dibe. Ro bi ro pê xira dibe. Em jî mudaxele nakin. Gelo ji vê fitne û fesadiyê û ji vê xerabiyê pêşdetir em li benda çi ne? Gelê xwişk û birayên ezîz! Carna em ji hinek birayên xwe yên misliman dibihîzin, ji bo kêmasiyên xwe hinek fetwa peyda dikin, pê mudafaa xwe dikin. Dibêjin zeman xerab bûya, êdî em bi zarokên xwe nikarin. Xwedê giravî sûc ji ser xwe radikin. Lê awanan bi vî hawayî xwe dixapînin. Bi vî hawayî nikarin xwe ji mesûliyeta Xuda xelas bikin. Lewra em zarokên xwe nesla ciwan terbiye nakin. Dînê wan bi wan nadin hînkirin. Pêxemberê wan bi wan nadin naskirin. Helal û heram ji hev ferq nakin. Di nav xeraban û xirabiyan de mezin dibin. Xerabî ji wan çêdibe em temaşe dikin. Îcar em radibin van fetwan ji xwe re peyde dikin. Nexêr gelî birayan. Dema em wezîfa xwe bi cî bînin û dîsa em nikaribin wan rast bikin û wê demê webal ji ser me radibe. Gelî xwişk û birayên misliman! Bi îfada Pêxemberê Xuda û ji van nîşan û elemetên me gotin me baş zanî îro em gihîştine wê dewra fitne û fesadiyê. Êdî guhdar bin, Hezretî Resûlullah çi dibêje? Dema ummeta min herê fesadê, yanî dema exlaqê ummeta min xera bibe, çi kesê di wê dewrê de xwe bi sunnetê min bigirê, bi sunnetê min emel bike, li bal Xuda ji bo wî kesî. bi qasî sed şehîdî sewab û mukafat heye. Ev mizgînek gelek muhîm û girîng e. Lewra Resûlê Xuda qet'î dizanê wê zeman were ummeta wî dev ji sunnetên wî berdin, terka exlaq û adetên îslamî bikin. Îdî ew bi vê mizgînî bi vê mizgîniya mezin teşwîqa ummeta xwe dike ku urf û adetên îslamî îhya bikin. Di ummetên berê de jî ev tişt çêbûye. Piştî pêxemberan ummetê wan ji riya wan Riya rast derketina, ketine riya xerab û gunehan, Xuda jî wan ceza kirina. Xuda di sûretê Meryem de ji Nebî Zekeriya û Nebî Yehya û Nebî Îbrahîm û Îshaq û Yaqûb û Mûsa û Harûn û Îsmaîl û Îdrîs behs dike. Paşî dibêje, Fexelefe min ba'dihim xelfun aza'us-salate wettebe'uş-şehawati fesewfe yelqewne gayyen. Sûretê Meryem Ayeta 59. Piştî van pêxemberan qewmê wan ewil nimêj terk kirin, paşî li pey şehwetê ketin, dest bi kar û keyf keyfa zewqa xwe ya nefsanî kirin. Îdî Xuda dibêje wê rokê evan kesan rastî ceza û ezabê Xudayê xwe werin. Gelê xwişk û birayan! Nesla me ya ciwan jî îro dev ji nimêjê berdaya û li pey şehweta xwe ketiya. Kar û hedefa wan şev û ro di televîzyon û înternetan de fîlman û tevgerên şehwî temaşe dikin. Çiqas kar û hereketên bêedebî hene ji wan hîn dibin û hemen li ber çavên me teqlîda wan dikin. Wê wî karî pêk tînin û tedbîq dikin. Em jî têkil nabin. Xuda dibêje, Kuntum xeyre ummetin uxricet linnasî te'murûne bilme'rûfî we tenhewne anil munker. Gelî Mislimanan! Gelî komela Muhammed Pêxember aleyhîsselam! Çi komela ku hatiya rûyê zemîn hûn ji hemûyan qençtir in. Lewra hûn fermana kesan dikin ku karên qenc pêk bînin û xwe ji neqenciyan û xerabiyan biparêzin. Yanî hûn wezîfa emrê bi merûf û nehiya munker pêk tînin. Loma hûn ji hemû ummetan qençtir in. Eger em sirf li rehetiya xwe binêrin û evê wezîfa ku Xuda spartiye me îhmal bikin, Binêrin Resûlê Xweda ji bo me çi dibêje, Gelî ummeta min! Hûn ê riya rast nîşanî hev bidin û hev ji riya xerab dagerênin yan wê Xweda wiha we ceza bike. Wê nebaşên we muselletî ser we bike, yanî wê kesê nebaş ji we bibin amirên we û her qisim Nebaşî bela bibe. Îdî wê qencên we bi Xuda zarî û fîxana bikin, bixwazin ewan xeraban ji ser serê wan ji ser serê wan herin, lê Xuda duayê wan qebûl nake. Aha îro temamen em gihiştine wê demê. Gelî xwişk û birayên misliman û ezîz! Resûlê Xuda dibêje, Wê zeman were sê tişt gelek kêm bibin, Luqma helal, Hevalek ku mirov sebra xwe pê bînê û pê bawer bê, yek jî sunnetek pêxemberê Xuda ku emel pê bêne kirin. Bi rastî ev her sê jî îro temamen kêm bûne. Di cihê sunnetê pêxemberê Xuda de hemû bid'a û xurafat tije bûne. Sunnetên dîn winda û ji bîr bûne. Îlahî ya Rabbî! Tu me li vê cîhanê ji mutabaeta sunnetên Pêxemberê xwe, li alema axiretê jî ji şefaet û cîrantiya wî mehrûm û bêpar nekî. Amîn. Ela inne ehsenel kelam we ebleğen nîzam kelamullahil melikil ezîzil ellam.